شر و pevçûnên giran di navbera çekdarên Qesedê li Aliyekî û çekdarên terorîstên Daişê li Aliyekî din li dawîn cihêrxistina Daişa teror li Rojhilatê Firatê berdewam in. Li Rojhilatê gundewarê Dêrazorê çekdarên Qesedê hewlên ciddî dide ku terorên Daişê bi temamî ji nav bibin û ew yek dikeve di çarçoveya operasyonên Qesedê yên leşkerî li dijî terorîstên Daişê li dawîn cihê wan li nêzîkî Rojhilatî Çemê Firatê. Ew şer û pevçûnên li deverê tê wekû holdanekî ji Qesedê ku deverên bêhtir li xwe bigire, da ku deverê bi giştî kontrol bike û terorên Daişê bi giştî ji nav bibin. Rewangeha Sûriya mafê mirovan ragihand ku di çend demjimêrên Bûrî de li ser çend xalên di bin destê Daişê de şer û pevçûnên giran hatin rûdan û balafirên hevpeymaniya navdewletî bi çekdarên Qesedê re êrişî wan xalên di bin destê Daişê de dikin. Rewangeha Sûrî her wiha da zanîn ku Qesedê derbasî gundê Elşexfa bûn û li gorî zanyarên rewangehê ku neh terorîstên Daişê du şerî de hatin kuştin, her wiha du çekdarên Qesedê jî jiyana xwe ji dest dan. Her li gorî rewangehê ku çekdarên Qesedê deverên ku taniha di bin destê Daişê demane bi topan topbaran dikin û karwanek leşkerî ser bi hevpeymaniya navdewletî ve ji 16 otomobîlên corê Hemer û 4 baregehên leşkerî pêk dihat derbasî deverê bûn. Her divê derbarê de rewangeha Sûriya mafê mirovan ragihand ku doh roja yekşemê du çekdarên Qesedê de encama teqîna mayînekî bombêşkirî ji aliyê Daişê ve jiyana xwe ji dest dan û hejmarek birîndar bûn lê ta weke niha Qesedê bi alîkariya hevpeymaniya navdewletî hewl dide ku bi zûtirîn dem terorîstên Daişê yên li deverê ji nav bibe bi taybet piştî ragihandina Serokê Amerîka ji vekşana hêzên Emerîkî ji Sûriyê di demekanî nîzik de.